Silavên xweda li ser temaşevanên banga Heq TV bin ve hefte jî em bi gotina pêşiya li pêşberî wene. Mala pîrê stara pîrê ye. Tê gotin rojekê li cizîra Botan wextê zarokanîna pîreka Mîrê Botanê tê. Mîrê Botanê bi vê xeberê pir bi kêfxweş dibe û fermanê dide ehlê xwe da ku li temamê welat bigerin û pîrika herî baş peyda bikin û bînin ji bo alîkariya pîreka wî bike. Xebatkar û xizmetkarê qesrê bi lez dest bi tehqîqatê dikin û diçin pîrika herî navdar a welat peyda dikin û tînin qesrê. Xweda bi wesîleya wê pîrikê ewladê bi sihet dike nesîbê mîr. Mîrê Botanê ji ber ku ewladê wî bi sihetê dinyayê pir kêfxweş dibe û ji ber vê yekê ferman dide xebatkarên xwe da ku pîrikê bikin odeyeke qesrê û hema dilê wê çi xwest bidinê û gotineke wê nekin dido. Xebatkarên mîr ji wan re çawa hatibe ferman kirin hema yek bi yek bi cihtînin. Lê dikin nakin xebatkar nikarin pîrikê kêfxweş bikin. Pîrik ji qasekê carek dibêje ax mala min, ax mala min. Rojek du roj di ser vê meseleyê de derbas dibe û mîr rojekê hal û rewşa pîrikê dipirse. Xebatkar meseleyê ji mîr re dibêjin. Mîr meraq dike ka ev pîrika ku di nava ev qas nîmetên xweş û baş de ye çima nekêfxweş e û bê navber dawa mala xwe dike û dibêje ax mala min, ax mala min. Ji xulamên xwe re dibêje wê berdin bila biçe mala xwe û li pey bikevin û binêrin ka di mala pîrê de çi heye ku ew qas dawa mala xwe dike û sebra wê di qesra me da nayê. Xulam pîrikê birê dikin û dikevin pey wê. Piştî çend rojan pîrik dighêje mala xwe. Xulamên mîr dibînin ku pîrik diçe nava maleke xerabe ku banê wê û ne jî şibika wê malê heye. Ji ber vê yekê ecêb mayî dimînin. Xulamên mîr nêzî malê dibin û bi dizîka li pîrê mêze dikin. Pîrê hema bi les diçe çend qirş û darikan berhev dike û di tifikê de agirekî bêdixe û xwe li ser wê kîsê li ber agir raxistiye xwe dirêj dike û dikeve xew û bêndanê. Pîrê piştî ku xwe dirêj dike û vê gotinê dubare dike mala pîrê stara pîrê ye. Xulamên mîr çi dîtibin û çi bihîstibin tevekan tên ji mîr re dibêjin. Mîr derd û kulê pîrê fehm dike û dibêje. Pîrê got mala pîrê stara pîrê ye. Li gor wê deqîqeyek li mala xwe mayîn bedelî sed salê mayîna li qesrên xelqê ye. Belê temaşevanên me yên hêja cihê ku însan lê dimîne piştî ku neyê wî be dixwaze bila qesrên dije dûr û cewher be jî dîsa jî sebr û sedan nayê meriv. Heta gotineke din bimînin di xêr û xweşiyê de.